Ama cennet, du hevalêjin, du hevalên helbestvan, du berxwederên ziman cemmene. Birêz Nesîm Ronak, Cennetê. Birêz Eyşana Berar. ويا جيهر كردكي كردي حاز لسا ولد حاز سيكو روجكي ورواني وبلكي د فيلم بحرواني دون ضابط شنكي او بيجي فيلي كردوان كردستاني نه جان دزبستاني دهاتم و روجا شرمزر كنا تنديا لهمبر جني جبري دسبيكي ام سلاكي جوان هر سي خوشكان را بشينن Patria Minerva و Maria Teresa eko diktatoriya Trujillo van Komara Dominik'e katil kir. Her vaha şöyle usarrez brezler kevin peşiyame jina emini. Her davi rojin level boşka. Yani bir ave mırov dibine ku brastit hazin dünyayı dibin dünyayı ki hayat eji dibin cenaze jinan da bıfatsinin ve ne pekane o bir kombinamaya leverji bir dahiyatını denguran yetmiyor le her biri bilindir ve disaptaybeti ve kvan kulika rengini geçeci dahiyatılmış o hacı gotine nake dünyada da azna hazır vecih guasinin hem de helbesta hatın huzura ve yani helbest mamoste Ahmet Hüseyin'i atiye persine uzanın ve jerat bejin Dibir psehnin gerçi jura ji selam ekibişinin o şifayı bixazin ji ber ku ev jî niha em tedawîkî giran dibîne. Êkê bi mutfak sêzû kîla çan jî. Edip konseranî kavafîs dibêje teherê li ku jî ê bajar bi pey te vere. Evî helbestê ji bo min çira giring e me sürgün kirbûn ji bi welatiyanî bajar li pey me nayên. Em ji ku diçin ew li wir dimînin. Keşkeke bi zorê tiliya xwe dişkîne. Kanî kavafîs bajar li pey me nayê. Ez ezoke pîranînên me vedişîre li kolan û malên xwe. Me dixeyîdîne jinek çarika xwe li stûyê xwe dilefîne. Bajar me diterikîne kavafîs bi destê me nagire. Em bigihîjin welat û deryayên din amet melvan dûrahiyan dixeyîdîne kavafîs ve êdî bajar nîne. Ne bilîs me dibe keleha xwe yê çiyayî ne Akropolîs me dire sifra yezdanan ne jî wan peykerên me çê dike li geliyên pisîkên xwe. Hela Bêrdîn me sürgün dike davê ji ey kavafîs ji me re bajarekî nû bêje. Behsa wanê ji kiriye rastî can eşaş li çavê mexmûr pirsa dema ez razayî bûm tirên digel her tiştî derbas bû qey. Merê şaş dikir tiştî û zindî ev lê her dibûn. Me qazaqê te yê wîs bixa dikir. Çûk ji asîmanê çavên me derbas dibûn. Mirên me yên li daran leviyayî qas bêriya te dikirin. Me qazaqê te yê wîs bixa dikir. Kuliyên berfê dihejmar û bêriya te dikir. Ah tu qet nedihatî. Rênê de mabû ber bi te ve dihat. Di berîka te de kulîlkên hişkbûyî. Xwazî bayê paltoyê helbestê nebira. Destên me bi bafirokan re bibira. Paltoyê tije helbest bi avê re çû. Emman bêdest. Min de tune eserî dibêjim. Erê em ji bo şeva helbestê hatin vedirin ji bo tundiya li ser jinê mixabin yani belki me dikare bêje trajediya jinên dinyê yani nikarim bêjim dibê naxwazim kategorîze bikim wek neteve ji helva qetînê. Ez wisa bawer dikim çünkü kitêbekê ya ew ê dîtibû hevazanîn bi bîranî dinê di Tirkî de digo Umutlu Tepeler. Belê ew nivîskara wê kitêbê heta di demên destpêka salên yani ji bir 100 sal berê 200 sal berê kitêbekê wisa ya ew dibêje jinik
kitabı de nivîsine fakat ji ber ku jin ne nikare yani maf jinekî ku kitabekî nikare kitabekî binivîsine û çap bike ew maf tune û vê kitabê bi navê birayê xwe çap dikin. Mesela gava min çîroka wê bihîst jî re balkêş hat. Yani heke divê de em fehm dikin aslında mesela ne yani belki metin li gorî xwe me got jin işte yani em civakên paştemayîn belki vê hawî me hinekî heqaretê bi civaka xwe jî kir mesela li erdnîgariya xwe kir me got hani însanên vê erdnîgariyê belki hovin yani ew işte azadiyekî nizam evekî nadin jinê dahatiyek nadin jinê ama işte medeniyet aslında mesele ne olsana yani gava mesele bibe tündi o bindestiya jini ev edi mesele ki gerdünya yani mesela dünyayı yani ez xwazim dibir de girêdanekî di navber ji ber ku em yani şeva helbest yani xwendina helbest em hatin vêdê münasebeta vê şevê her çi qas tundiya ser jinê ve jî ez xwazim belkî girêdanekî di navber hesta helbestê û hesta jinê de çêkim yani merdikare bêje jin hinekî ew cinin cinekî ew save helbest te çi gotin mamoste bavarî te gotiru îşê cinayê ne Şeytan ama Ahmet Hüseyin'i götür tişkari bir şey işte ha evet cin ve aynen uzarlıklı ezber bu hinek metafizik yani yani ev cimak cineki dedi cinevek ev ya şeytan ha yani o ev cin işte cinevek cinayet yani helbet sanki pürlü cineti nizam ama efkar muhabbecim belki kim helbet karın emniyet ve bunun bu kefancı behtir kava helbest koyun tüm xwedî helbestên jinan dikirin belkî hinek din bêjim ji ber ku ez jî jin im û ez vê aidiyetê pir zêde hîs dikim dibe ama hekevî ji ber bêjim helbest çi ye ez xwazim warê helbestê de tiştekî bêjim helbest li gorî min ne edebiyat e yani ne şaxekî edebiyatê ye ev nêrîna min yani ne evekî zanîstî ye nêrîna min takîkîsî ye ez bêjim insan bêjin wêje nav wêjeyê de çîrok roman edebiyat şîîr bigorin çîrok roman û şîîr ez jî dibêjim na şîîr edebiyat nav kevanê de şîîr û roman yani sanki nizanim ama têgiya min zarokiya min heya vê gavê hebûye wek ku çîrok û roman edebiyat şaxekî ji nav şîîrê ye yani ne ku şîîr di nav wê de ye nizanim çima ama tim ev min xwe bi wî hawî qanî kiriye îca yani mesela gava ez helbestê dinivîsînim ez ji dinyaya bu ez tê deme ji wê dinyayê dixetim diçim dinyayekî ku belkî dikarim bêjim tiştên asla vê dinyayê em nedîtînin belkî dibe ji were pir ütopîk bê ama yani tiştên ne aîdî vê dinyayê ku bi çavê dağizî merin nikare wan tiştan bibîne ez çim dinyayekî wisa û di wê dinyayê de mesela helbestê dinivîsînim gava xewrekî diçim ji wê xewê şiyar dibim ez nêrim ku wa helbest qediya û ez vêgeriya me dinyaya rastî ne an tê de yani dixwazim yan bêjim hani xeyala jinê û xeyala helbestê aslında pir li hev tê yani tişta herî pir ez jî hez dikim ew mesela wîkên coterên rengreng li bêjna xwe bikin bi hêviyên kesk çavên xwe vekin li pelên ji emrê min weşiyane bi nişwîntî belav dibin di pêşbaziyekî de dibezin diçin bi gavên ji hev re biyan ji hev re pêşbaz û ji min re biyan nizanim ev çend rûyên min in di aweneyê de xeyîdine ji hev kîjan mêrkuje kîjan hestiyarê kîjan dike ku bi afirêne yekî hirtînin yekî datî min ev çend zamanê wiha bêbiryarım nizanim ev cara çendan e ku ez wiha diêşim bi kuştiyên xwe
جي إيواري حتى سبير برسي يمريه كي دهنشي شعب من فيري مليان بونه شخوله جيان بمن نابل قيز بخدينه نزانه افجيانو چندانه هم ببردل دشي هم ببردل بونه خود يشو هيلك آبره بكل من بنامره نزانه Evrafin balindeyan çima vaha bilezdifirin. Dena geleceğim. Çima vaha bahar dilezinin. Ma evde ne cili koçalanı. Nizanım. Nıbılı xali kucu birdir. Bedil. Bukim kulu ber ruhi xo bidim. Koçan mal var gibi. Civaniyam jib xore birine. Bexwade bizanı bedi. Kijan vali medina zarok yaman detser kijan tahti. Nizanım. كيجان سوار لحسبكي بوزي دقدقي سواره دناغا فلن ويشياني دايا بزي هركو دچه من دور تخينه نظام ازي هين چند جارين دنش خودور بكبن نبشتر معباي دي بانزه علمي يسال لدا خراب دبكو فلن جي عمري مشان دبكو سرياسكي مكشتو به ديوانيان دابكو چا نظام Evçendin jiyan, evçendin verz, evçendin verin, evçend deryalarının eline kolasın. Dudu verzin, çılmışsine o koç gönle diçin. Portofülü, ezu bizdok verenin, evroşeninin bakışın. Tenu diçin. Beravasta, bümehu salan re, ev ve kesbun, ve zaman sabrine, fikre geldi, çeşitlen deram, tene, birdenk, bir keser, dürüngen kurtu gavin dur, yekli beş, yekli baş, ahoz ettim neji de tebi hep tengavi, tınav fade, bakuştu, vay, biştenden gibi fikrimin, ceheb diçe zaman, mevcut hele, hamu civani yalan bir dest xayyik biyek, bişte, tümündüye vatayımın xıradike, جيته مفكري ششمعي وبيزدوكن بهريكي بتشي بزمان ري نزان من إيش أخوة جوكو بيدا كريبو تدلي خدا حتى كيشان كيبيوها نها تلي من درزن بكسرة كونكارن لي بكين ددم برهف دفكرم نها تاني تخزن كور هلمكي كل بيجي حتى شانين من بربدن چند هستر جي بردلا بيلن خراب خبرنا دلو حنا من دده وروجك دنجي من إيرو داني سبي بور خبرنا كربو لبابايا حابيني بجاني من حسيا بوبا وإيرو بيدر نتشيا دكيرو نتكج من دولت كتي شابو دشانه شينا خدا ازدي سويكي ستيكان چكيتني سيدن كش خزاي جواب بي بتتشتنه بو دنگي چرچركي بقاكي و دنگي جهوبا آبي بلكي جي وهابو وهاد هركي جهنبري من ودچو ديسا جان بوبو فرشته زمان منه هری خوشک بیان بد بنج بیر گرنه داریا شوان کل گرنه 1001 مروبین رنگی نقشگری تره در باز گرنه جکوفیا بیرکی انیدکتاکی درزی اوتادر خستنه داکو دشبین قاسبوی ده از من جریایی بدرون استه گفتن اینکه تیرا تو تشتی ناکم بکمشته بخوازم بمرم ناو بلین سپی جمن را بحث درین باجر بکن درین که قد بنابن وقت خاطر خواستنه که نه جمن را قالا نرگزی لیبورینه بکن لمن ببوره بهیره بلا شیم ببنه امیدیز لوی لیبورینه بیداوی ما غریبه که تشه باجاره که دست بید که از بک غریبه که نه و کرده که همون باجاری من شکر ولات تیمه اما دیساجی مثل جرا عملی از هاتم وانی دو معنی ده از اینکه غریب بوم اجدی که گلی که دور هاتم هفدارم که وی هاتنا غریب به ساده ما چرو کندری جو خوش و قطعا هم هندا نکن
Bir abi kerem kötü bir şey etmedi. Ben hatır jüet kazı. Yani kedeki spaç boyatma ve hayalin me baskin mene dema dişkin emni karın bıfırın hayalin me baskin me bun şikestin em dema karın bıfırın. Evliyan şey ve hal pırsin. Ete muman takadan diye. Emin xaliyamın. Ete helbest teçkiyane. Emin kani. Cirano. Ez bir pare dine. Bir pare. Em hali hep bipırsin. Tu başi ez ne baş. Ete martiyan takadan diye. Emin nergizan. Ete benim teçkiyaye. Emin sabır. Cirano. Em hali hep bipırsin. Tu naxaşi ez doktor. Ez bir mecalim. Tu spor. Będzie też potrzebne. Ötekilerin gündemi olarak kuruluşumuzdan bugüne, bugünden yarına, ötekilerin sesi olarak ötekilerin dili olmayı amaç edinirken, çözümcü bir demokrasiyi, hak ve özgürlükleri, cinsiyet eşitliğini ve doğanın korunmasını ilke edinen bir yayın politikasını sürdürmeyi hedefliyoruz. Ötekilerin gündemi olarak bu gerçekliğin ve hakikatin ışığında dünyanın her yerinden gerçek ve doğru haberi sizlerle buluşturuyoruz. Çarpıtılmış, köle-efendi ilişkisiyle beslenen, yalan ve manipülasyoncu haber anlayışıyla toplumları ve halkları paralize eden habercilik anlayışına karşı çıkıyoruz. Biliyoruz ki aydınlık yarınların güçlü inşasında farklı kültürlerin, seslerin ve renklerin yaşaması için gerçek ve doğru habercilik toplumların ve halkların yaşamsal kaynağıdır. Demokrasiden, eşitlikten, barıştan, insan haklarından, doğa ve hayvan haklarından yana, kültürün, sanatın yanında, bilimsel, jeneolojik ve ekolojik yaşamın ışığında, emekle umudu ve sevgiyi üretenlerin yanında olmaktır. 4 yıl boyunca yaptığımız haberlerle, söyleşilerle, röportajlarla ve güçlü yazar kadromuzla demokratik mücadeleden yana olduk. Kanun hükmünde kararnamelerle ihraç edilen akademisyen, doktor, öğretmen, işçi ve emekçilerin sesi olduk. Bu sesi 2020 ve 2021 yılında yayınladığımız Türkiye'den KHK Manzaraları kitabıyla ölümsüzleştirdik. Kadınlardan ne istiyoruz, derdimiz ne? Mottosuyla hareket ederek 40 kadına yönelttiğimiz 4 felsefi soruyla kadınların gözünden toplumsal cinsiyet eşitliğinin savunucusu olduk. Bu savunu da Kadınların Yüzyılı adıyla ölümsüzleşerek kitap raflarındaki yerini aldı. Koronavirüsün düşündürdükleri çalışmamızla toplumsal gelişime katkı sağlarken, sanatçı ve yazarlarımızla 20 soruda çalışmamızla sanat ve edebiyat dünyasının kapılarını sizler için aralıyoruz. 5. yılımızda YouTube kanalımızda yaptığımız canlı yayınlarımıza kaldığımız yerden devam ediyor, gücümüzü sizlerin güveninden ve desteğinden alıyoruz. Sosyal medya hesaplarımızı takip etmenizi ve çevrenize önermenizi, YouTube kanalımıza abone olmanızı ve katıl butonuna tıklayarak desteklerinizi bekliyoruz.